Gelê misilmanan tefsîrê Quranê. Xwedê Tealan hinek qisetê enbiyaan ji me re dibêje. Ew enbiyayê ku zorbûn dî. Ew enbiyayê ku binî însanî mu'min ketî cî teng. Xwedê Tealan qisetê enbiyaan me re dibêje, dibê qisetê wan ibret in ji we re însanê ku îman bi Xwedê û pêxember anî. Em hîro ayeta Suretul Enbiya Xwedê Teala qisetê hineke enbiya bi me re dibêje. Em binêrin qisetê wan çi bû? Çi zorbûn dî ku heta Xwedê Teala wana xelas kirin zor derê ku teng e diketekî gelê misilmanan. Îsan gişkî dikeve dereke teng. Însan gişkî siqintiyê xwe hene. Dixwaze ji wan siqintiyan derkeve, însan ji to derdikeve, Xwedê Tealan hinek ayet bi me re dibêje, hinek qisetî enbiyaan di Quranê de me re dibêje, bî em ibreteke xwe jê bigirin gelê misilmanan. Xwedê Tealan qisetî Seyîdna Eyyûb me re dibêje. Dibê we Eyyûbe îz nada rabbeh. Rabbî ennî messeniyed-durru we ente erhemur-rahîmîn. Di vê wextê ku Eyyûb bana Rebbî xwe kir, bana Xwedê Tealan kir. Ennî messeniyed-durr, ya Rebbî zorbûnek gihîştiyê min e. Ya Rebbî ez nisax ketim. Mal û zarê gî çûn ya Rebbî tu bi halê min zanî ya Rebb. Derdê xwe bi Xwedê Tealan re got. We ente erhemur-rahîmîn, Tu Xwedê merhemet e ya Reb, tu derdî min dibînî, tu derdî min derman ke. Xwedê Teala dibî çi? Di ayetê Quranê de festecebna leh. Me de'î wî qebûl kir. We keşefna fekeşefna ma bihî min dur. Ew zorbûna tê de, ew nisaxiya tê de me ser wî rakir. We ateynahu ehlehu. Mal û milk gî derda, gî çû, nisax ket, her tişt deşê kir. Zarî çûn, mal çû, jin çûn, ew perê li cem, milkê li cem gî çû. Xwedê Teala vê wextê ku derdê xwe bi me re got, me derdê wî jê re derman kir. Me ew nisaxê rehet kir. Zarî jê re vegerandin. Jinik vegeriya û milkê wî me jê re vegerand û hîn taq taq jî zêde me dayekî. Me ser da barand. Heta dibê Ibn el-Qeyyim dibê rahimallah dibê çi? Dibê Xwedê Teala bînê ewrekî baraneke ser da barand zêr ser Eyyûb ne Seyîdna Eyyûb da bariya. Zêr ser da barand Xwedê Teala dibêjê. Va qisetê wê ku Xwedê Teala me re dibêje, Ê Seyîdna Eyyûb, We zikra lil abidîn. Va jî qiseteke em dibêjine, Xwedê Teala di Quranê dibê em dibêjin, ew însanî abidî li riyê Xwedê Teala. Ewî gule emrê Xwedê Tealan kê, ku dereke teng kevê, siqintiyak ser de were, mişkilak were, derdekî xwe hebe, ew li rê me bê bi sebir bê em e derdê wî derman kine Xwedê Tealan dibêjê. We zikra lil abidîn. Va qisetê Eyûb ku em dibêjin ji ibret e ji îhanê ku derd û musîbetê xwe hene. Ew însanê abidê ku li rê Xwedê Teala dimeşin, ew ê ku sebir kin ser musîbet û belan û li rê Xwedê bin em e derdê wan derman kin Xwedê Teala dibêje. Xwedê Teala hinek enbiya a dinê me re dibêjin. We Îsmaîl we Îdrîs we Zelkifl innehum mine's-sabîrîn Ewna ji Xwedê sebrê bûn û salihan bûn. Sebir kirin ser ku hemû xemî ser de dihatî. Yanî emre rindê kirin û xerabê milet re digot xerabê mekin tîza dest mileta tehm nedîn. Tîza milet dalxe bi wan dikirin. Tîza li wan dixistin. Tîza diqewitandin enbiyaan. Tîza kuştin ser vî tiştî gê razî bûn. Sebir kirin le'no rê Xwedê Teala re çetine gelê misilmanan. Rî Xwedê Tealan çetin e. Ew însanî ku rî Xwedê Tealan re bimeşê kê Xwedê Tealan wil fehsê xe gelê misilmanan. Xwedê Tealan ve qisetî enbiya em bi me re dibêjê. Dibî va qisetê wan ibret in, derzekê win jî bigirin. Va enbiyayê ku Xwedê Teala qalê kir û ednahum fî rahmetîne. Me ewna kirine rehmê xwe. Rehmê Xwedê Teala çi ye? Cennet e. Ewna salihan bûn. Li Xwedê Teala dimeşiyan. Gule emrê Xwedê Teala kirin. Ema wana di rehmê xwe kin, wana cennetê xwe kine. Gor sebrê wana sebir dikirî ser musîbet û bela ku ser dahatê gelê misilmanan. Ku nebê dinê ku Xwedê Teala me re qal dike, îhane derd û siqintiyê xwe hey, va derd û siqintiyê me em ji enbiyaan derzekê bigirin, pê dermanê me çi ye em zanibin gelê misilmanan. Eyûb sê kilme tenê gotin, Rabbî înnî meseniye dur bes. Ku ya Rabbî zorbûna gihîştiyê min e we ente erhemur rahîmîn. Tu Xwedê merhemetê tu halê ku ez tê de tu min dibînî ya Rabbî. Tu dermanekî cem xwe da min re bişîn. Xwedê Tealan dermanek jê re şand. Avek derxist. Ku xwe pê bişo, xwe pê şûşt. Pê rehet bû. Xwedê Teala milkê wî û malê wî gî lê vegerand. Divê rehmeten min indine. Rehmê me ku lê kirî wanê ye. Ku em e rehmê li wî însanî bikin, ew însanî ku rê me da bimeşê. Ew însanî ku sebir kê ser musîbet û belan, em e derdê wî derman kine, Xwedê Teala dibêje. Hîja qisetê Seyîdne Yûnus dibêje, Xwedê Teala dibêje, We zennûnî îz zehebe muxadiben. Ew jî nebiyekî Xwedê Teala bû Yûnus aleyhîsselam. Ew jî nebiyekî Xwedê Teala bû. Emre rindê dikir gundê xwe gulê nekir. Rabû ji qehran re gund terikan. Bê emrê Xwedê Teala bê wehî jê re were got no Xwedê Teala bê ji vî gundî here. Dinêre kesek gulê nake. Divê milet rindî bikin, xerabê mekin, gule emrê Xwedê kin, kesî gulê nekir. Rabû deşe gund kir Seyîdne Yûnus. Xwedê Teala got fikrê te be em cezakê nadine te. Xwedê Teala lê teng kir, cezak dayê kî. Heta kete zikî masiyakî mezin, hût. Kete zikê wî. Şevê reş da. Di hindir behrê de avê da, di hindir zikî hût de sê şev reşiyan da. Xwedê Teala ew kirî ki leno gule emrê Xwedê Teala nekir. Di wir de gonî xwe hisiya. Poşman bû. Di wir de bana Rebbî xwe kir. Va dua ku ahana Yûnus dibêje. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Kî vê duayê bike Xwedê Teala duayê wî venagerînê. Çi ye? La îlahe îlla ente subhanek. Ya Rebî keş te pêva tune. Subhanek ti kêmayê te tune. Înnî kuntu minez-zalimîn. Ya Rebî min zilm nefsê xwe kir we çayê ku min gule emrî te nekir. Ez bî emrî te derketim ya Rebî min zilm nefsê xwe kir. Wa ente erhemur rahimîn. Ti Xwedê merhemetê ya Reb ti gor rehmê xwe li me bike. Dibî di wir de melaîkê Xwedê Tealan got ya Rebbî va ebdekî tê ye, dengî xwe tê me ye, bes ciyakî de ne gul wî cî dê ye. Ew ciyakî ecêb e, xerîb e, em nizan di kurdê. Got va ebdê min Yûnus e, di zikî hûtê, di zikî wî masî dê, di hindir wê avê dê, di wê şevê reş de bane Rebbî xwe dikê ye. Xwedê Teala got me ew xelas kir leno zikrî me li ser zimanê wî bû. Wî dûm digot Subhanek ya Rebî tu kêmayê te tune, kêmayê me hene em gî dikevine rê şaş. Em gî şaşiyan dikin, em gî gunan dikin. Ya Rebî bes kêmayê te tune ya Rebî min gune kir tu min af kî ya Rebî min ji vê halî derxî ya Rebî. Xwedê Teala rabû Seyîdne Yûnus ji zikî wî masî derxist gelê misilmanan. Xwedê pê re ayetê de çi dibêje? Ve kezalike nuncîl mu'minîn. Binî me Seyîdne Yûnus. Nebiyê min min cî teng de ew derxist, ez e însanî mu'min ku cî teng kevê, di halî xerab kevê, sebir kê, gule emrî min kê ez e wî jî xelas kime. Va emrê Xwedê Tealan Xwedê Tealan dibêjê. Î gule min kê çiqas cî teng kevê ez ê wî xelas kim gelê misilmanan. Va enbiyayê Eyyûb. Û pê re qala Yûnis dike. Çiqas ketine halekî xerab, Xwedê Teala dibê ibret ji wan bigirin ino em jî we xelas kin ew însanî gorî min da bimeşê ku çiqas cihekî teng keve ez ew jî derxim ew însanî ku îmana xwe bi Xwedê Teala û pêxember heye. Pê re qisetê Seyidna Zekeriya dibêje Xwedê Teala dibê We Zekeriya îz nada rabbeh Seyidna Zekeriya zarê xwe tune bûn. Derdî xwe bi Xwedê Teala re got, Rabbî la tezernî ferden, ya Reb min tenê mêl ne. Zurriyeke salih, zarekî salih min de ya Reb. Ve ente xeyrul warîsîn. Tu min tenê mêl ne ya Rabbî, zarekî weledekî salih bi min dî ya Rabbî. Xwedê Teala dibê festecebna leh. Me deî wî qebûl kir û me Yehya dayekî û pîra wî zarê nadanîn me çê kir Xwedê Teala we eslehne me çê kir yanî derman kir Xwedê Teala dibî lehu zewce me pîrî wî jê re çê kir ku ino pê zariyan winê berê zarê nadanîn ema Xwedê Teala bi rehmê xwe rehm kir pê zariyan winê çi re ya Rebî te deî wî qebûl kir Dibê innehum kanu yusari'une fil xeyrat le'ennu wana rindî dikir. Gule emrî Xwedê Tealan kirin û rindî û xêr pir dikirin loma me li wan rehmê kir. Va hersê enbiyaan ew însanê ku zarê xwe tune yî ew jî siqintiyak e, ew jî derdek e, ew jî hemek e ku tu dixwazî hemî te ferj bibe însan vegerê Xwedê Teala. Însan dixwaze we siqintî tê de ew ê zarê xwe tune, ew musîbet û bela ser de hatî, ew çi siqintî te hebûn, here cem Rebbî xwe derdê xwe bi Xwedê re bêje. Derdê xwe bi Rebbî xwe re bêje. Bi innî messeniyed-durru we ente erhemur-rahimîn. Bîna Seyyidna Eyyûb gotî, Ya Rebbî zor bûna gîştî min e, tu bi halî min zanî ya Rebb. Bêje bîna Seyyidna Yûnus, La îlahe îlla ente subhaneke înnî kuntu minez-zalimîn. Ya Reb kes te pêva tune. Ya Reb ti kêmayî te tune ne. Ya Reb ez jî gunekar im bes rehmê te ji gibî tune ya Rebî tu li min rehmê bike ya Rebî. Vî halê xerabî ku ez tê de min jê derxe. Ew zarê te tune bûn. Bi Rabbî la tezernî ferden we ente xeyrul warîsîn. Ya Rebî tu min tenê mêlne ya Reb. Weledekî salih, zarekî salih bi min de ya Reb û rindiyê bike û xêran bike wê Xwedê Teala li te rehmê bike. Fe ya Rebî ti derdî me giyan derman kî înşeallah. Înşeallah Xwedê Teala got bi qismetê me kê. Sirê got em boş dibin. Zemanî me heye em yek vîdeoyan bela dikin înşeallah. Qisetê enbiyaekî, ew we'zekê, ew hedîsekê, ew haleke sehabî ku tê re derbas bûyî, ew çi we'zeke wel em dibînin gor milet, le'enno gotê gor milet dike bêjî, gor birînê dike destê xwe bi ser dê gelê misilmanan. Fe Xwedê Tealan li me giyan rehmê bike înşeallah. Rehm û kerema xwe bi ser me de bibarînê. Me bike însanê goş Quranê, kelamê Xwedê Teala faîda ke dibînê, me neke ji însanê xafil. Fe Xwedê Teala ji me giyan qebûl bike înşeallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.